Bîner û temaşevanên bername Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê taybet e bi dorpêçkirina bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Ev mijar wê li gel her yek jê mamoste Fawaz Mehmûd şirovekarê siyasî û mamoste Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û mamoste Can Kurd nivîskar û rojnamevan bê gotûbêjkirin. Mamoste Nûrî dicem te dest pê bikim. Ji bîstê meha borî ve êrîş li ser bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û heta weke îro jî berdewam e û ji dema ku êrîşê dest pê kiriye bajarê Efrînê bi giştî hatiye dorpêçkirin ji aliyê Tirkiyê ve, rijêma Esed ve û PYDê ve. Sedemên vê dorpêçkirinê û mebest jî çi ye? Spas bo bernameca we û bi xêratina her du mêvana Mamoste Can Kurd û Kak Fewaz dikim. Bi rastî tiştê ku li Efrînê dibe dorpêçkirin tê pirriye, derbas kiriye. Belê. Tiştê ku li Efrînê dibe ev qesfê rojane tevî di sê roj in balafir rawestîne. Bes ev qesfê rojane li ser Efrînê û eşwaî lê didê, li medeniya didê, li xelkê didê, li çiya û baniya didê. Eva tê wa wateyê ku wek cenosaydekê li Efrînê ye. Yanî Tirkiye siyaset el ard el mehruqa dike û em li ber haletek qewmî ne, ne hizbî ye. Ne. Wê me dibêjim planek îqlîmî li Efrînê dimeşe. Eger şer e, eger dorpêçkirin e, eger talankirin e, eger çi ye, planek îqlîmî ye û ew dewletên îqlîmî dagirkerên Kurdistanê hemû tê de muşterik in, hevpar in di wa planê de, wa pîlanê de. Belê. Bi taybetî Îran, Tirkiye bi serpereştiya Rûsya. Tiştin li ser saha Sûriya tiştin muşterek di navberê wan de hene. Berjewendiyê her welatekî hene. Tiştê ku Îranê û Tirkiyê dixwazin xuya dike yanî alvêrek heye, bazarek heye. Ka tu Idlibê bide min ez ê nizanim çi bikim. Tiştekî wa ye yanî. Efrîn çinkî bajarek Kurdistanî ye dorpêç dibe û şer tê de tê kirin. Roj pê rojê xuya dike fi'len pîlan îqlîmî ye. Pêş yanî li dawiya meha Tişrîna dudiyê lûtke, qimak, Îranî, Tirkî, Rûsî li Sûçî bû û dawiya va mehê wê qimak din li li Stenbolê yan Enqera bibe, Stenbolê bibe. Ez bêjim tewzî edwar e li ser erdê Sûriya. Yanî Tirkiya, daxwaza Tirkiya çi ye? Ku ew sînorê xwe yê xarê hizbê PYD û çekdarên PYD tê de nemînin. Xuya ke Îranê teahud daye û em piştî va emeliya Efrînê ev herêmê, ev ev sînorê Tirkiyê, ev ê Rojavayê Kurdistan, yanî wê Rojavayê Kurdistan teslîmê rejîma Esed bibe. Û PYD jî piştî ev ameliyê li Efrînê bûye, mecbûr e teslîm bibe. Belê. Ev pîlan kengî wê xelas bê? Kengî eceb Idlib xelas bê, Ğûta xelas bê, Cebhêt Nusra Idlibê hemû teslîm kê? Yanî tiştên ne baş tê de. Ev qesfê Tirkiyê, ev hêrişê çekdarên navê wan Supayê Azad, eva evana ji Efrînê xêr e û çi heqê xwe li Efrînê ne. Ya dî evê ku medenî hemû xistine Efrînê û nahêlin xelkê sivîl derkê de here. Debêjin. Gelek gelek tişt hene. Yanî ême serdefter tiştê ku me re bixwaze ev şera rawestî. Efrîn herêmik sivîl e, herêmik aştî û aramî tê de heye. Ew hez dikin Îran û Tirkiye hez dikin herêma Efrînê têk bidin. Piştra Sirra Kobanî, dora Kobaniyê were pişt ra dora Cezîrê were. Mamoste Nûrî te behsa beşdariya çekdarên ser bi opozisyonê ve kir. Baş e merema wan çi yan ku mebesta wan çi ye ku li gel Tirkiyê beşdar bûne di êrîşê de? Ez dibêjim ew jî di planê de heye. Yanê lewane ye Îranê xwestibe ku wa çekdarna ji Idlibê bîne li Efrînê kuştin bide. Yanî gelek mebest jê hene. Ewelen şerê Kurd û Sunne li wê gur dibe. Taniyen xwe ji wa çekdarna xelas dikin, ji Idlibê tînin dixin Efrînê da ku supay yan ceyşê Sûrî bi hesanî derbasî nav Idlibê bê. Yanî. Dawiya dawî pîlanek îqlîmî ye li serê Efrînê çimkî Efrînek bajarek Kurd û Kurdistan e. Belê. Mamoste Can Kurd zebê me devte eger dengê min dibihîzê. Dema ku şer li her deverekê tê kirin, ew aliyên peywendîdar yên wê deverê hewla her yekem didin yan ku pêngava her yekem ku tavêjin parastina sivîl û dûrxistina wan ji cihên ku şer û pevçûn tê de germ in. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne bi tenê di Efrînê de hatine dorpêçkirin belkû di nava gundên Efrînê de xelk nikare ji gundan derbiderî ji derveyî gundê xwe bibê. Sedem jê çê û dixwazin bigihin çê bi vê dorpêça di hundirûyê Efrînê de jî. Serçava ser sera spas bo vê hevdîtinê û silav germ bo hevbendê me di vê guftegotinê de. Plan ji vê tevî mestir e birayê min. Ji zû de hîn dema George Bush ê kur yanî ê kur planek hebû dihat danan Emerîka va tişta bi hêdî hêdî bi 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 nexşe û bi jimar û bi yanî bi hemî tişt tê de dixebitî ku herêmekî tambûn navbera Tirkiye û Sûriye pêda bike di bin destê hêzên kurdî de bê ji sînorê Başûrê Kurdistanê de hetanî Zireyê Spî yanî Deryayê Spî. Ev Tirkiye pê hesiya xwest vê planê hilweşîne ev yek. Yê duduyê Rûsya û Îran û Sûriye û Iraq û Tirkiye jî ku endamê NATO ye gihane hevpeymanekî bi dizî di nav xwe de ku hebûna Amerîkana di Sûriyê de jar bikin wek çawa Îranê di Iraqê de jar kir. Amerîka jî bi vê hesiyayê. Amerîka ji Tirka re got Rojhilatê Ferat nabe hûn derbas bin. Wan fêm kir ku Amerîka dibêje Rojavayê Ferêt derbas bin. Ewil ketin Cerablusê, min xwestin Minbicê bistînin û tedî li Kobaniyê rast di navbera şer navberê DAIŞ û Kurda de bû, lê heqîqet şer navberê Kurda û dewleta Tirkî de bû. Ew ê ku baş binirê leşkerê Tirka sed mitir dûr bû ji şergehên ku tê de şer dibû, lê hema qurşînik neda Kurda, hema em dizanin agahî hene ku bi dizî têkiliyê wan li gel DAIŞ hebû û wek çawa têkiliya sîstema Malikî li gel DAIŞ niha aşkere dibe ku hebû û mebest jî ku rûxandina hêzid Kurdî. Niha li Efrînê eynî sînaryo dimeşe, ne tenê bazar yanî wek kek Nûrî gotî bazarekî mezin li ser Sûrê tevî tê kirin lê ne tenê bazar e. Tirkiye plana Emerîka dixwaze di mentiqê de birûxînê û hêdî hêdî têkiliyê xwe yê leşkerî û siyasî û aborî li gel Rûsya û li gel Îranê xurtir bike û wan fêm kirî ku belkî Trump bi van nahesê an Trump nikare tiştkî bike lê ez dibêm dawiyê dawiyê wê Tirkiye zererê bike wê dudiyê jî wê zererê bike miletê me yê ji ber ku gund koçber bûne miletê gunda koçber bûye li hinek gunda yek însan nemayî Êdî supayê Sûriya ê diçin mirîşka didizin, diçin pez didizin, diçin însanî kal û pîr îşkence dikin. Yanî giştî derecekî ku dixwazin vê herêmê vala bikin ji Kurda, kesatiya Kurdî jî ser rakin. Mixabin hinek hêzên Kurdî jî nema peyva Kurd dizekirînin. Hemî peyv Bakurê Sûriyê, miletên Bakurê Sûriyê wekû ku Efrîn Hîç kurd tê de tune ne. Ev jî karîsetikî gelek mezin e eger siyaseta kurdî yanî partiyên kurdî li vê meseleyê baş hişyar nebin û jê re xebatikê nekin li hember vê her bawer bike herêma Kurdaxê ku navê wê çima dibêjin herêma Efrîn navê wê Kurdax e di defterên resmî û fermî de wilo hatî qelemdarkirin ji Qelemkirin ji dema Fransa de herêma Kurdaxê yanî Çiyayê Kurda ku carek dî divê hemî tişt wek berê bê xuyakirin, herêm kurdî ye, tê de multecî gelek ereb û tirkman hatine lê evina ne xwediyê herêmê ne, divê ev mesela bê zelalkirin berî ku herêm tê tunekirin ji aliyê kurdî ve. Baş e mamoste Fawaz, ew behaneyên ku Tirkiye Tirkiye girtine ber da ku êrîşê li ser Efrînê dest pê bike, wê dorpêç bike, nerîna te li ser astê navdewletî cihê qebûlkirinê bûn û ji ber çi rijêma Esed jî di heman demê de her çende bajarê Efrînê nasnameya wê Kurdî ye lê niha wekû cografya wekû nexşe ser bi Sûriyê ve hîsab e. Ji ber çi Sûriye bi hawara sivîlan ve naçe? Şer nake ji ber çi bi hawara sivîlan ve naçe? Belê rêz û silav bo mêvan û temaşevanên hêja. Bi rastî ev rewşa di Sûrî di ro bi ro tu dibînî tev li hev dibe hinkî û teqîdatê wêna pir dibin. Rawestiyan li ser şirovekirina vî wed'î jî bi rastî bi hacetî hinkî diqet û hesaratên zêde. Yek, karim ji te re bêjim, pîlan heye her kes zane, Rûs bi seroketiya Rûsa û bi alîkariya Îran û Tirkî jî ji xwe ew alava pêkanînê ye. Beramberî wê jî meselê ew opozisyona misilmanî tund wek lê nav dikin li aliyê Idlib û wan derdora jî bixwe û Kurd jî wek te'dayikê li wa bê evaya dibêjim belkî guftugo li ser nabê yanî her kes vê zane. A dudwa bi rastî yanî tedî Emerîka em wê nakin şirîkê wê yanî wek ez fêm dikim xelekek zeîf peyda bû di vê herêma em navê lê bikin Kurdistanî ya Kurdî mintîqa Kurda wek birayê Can got yanî ew xeleka zeîf ma di wan bazarê berê bûne tedî em lê vegerin di wextikê de ew desthilata li wê herêmê yan PYD yan Tevdem têkilî bi Rûsar kir. Rûsa dixwest bike wek helîf ji xwe re, ya dido ew bêhtirîn kert di hundirê Sûrî de bi dest xwe digirtî bi rastî yanî Amerîka hino hino ew kaxetana li dest li gel wê zeîf man. Mecbûr bûn Amerîkî bi şêweyekî karibin wan îxraat yanî sîlah alîkarî ji jor jî ezman ser wana ragire. Karî ber bi xwe dibîne hinkî ji dest rejîm jî hat kişandin ji dest Rûsa jî hat kişandin bi rastî. Û ev jî belkî heya pehrekê ne cê razîbûna Rûsa ye. Yanî bi vê te dibîne wek kin û ser hesabê îca Kurda yan vê xeleka zeîf lêxistinik çêbû heya kîja astê wê here em karin wê jî bi hev re bidin û bistînin. Febitalî tu karî îca li vir bêje Ne heya dawiyê yanê ew muhawelake, muhawelake ji aliyê van hêzê me got wek pîlana hanê bi ser bi ser keve lê ne wê rawest. Tesewura min va demek nêzîk jî meselê teyara rawestiyaye û xwendina min jê re ev hêzê li ser xaka Sûrî teqrîben tu hêz bi ser nakeve. Ev pîlan ew kontrol yanî remote control li cem Amerîkana û dewletê Xerbê naxwazin hêzekî bi ser keve di hundirê Sûrî de. Yanî ne rejîm. Tu dibînî ana rejîm li cîkî xurt bike demekê tedî dîsa tiştin peyda kirin jê lêxistina hulefaê wa bi teyara bi şiklekî piştgiriya muarada li cî mewqiekî ille Sûrî dîsa rejîm vegere heddê xwe yî kêmî ê tê xwestin yanî ji xwe yeqîn neke bi ser ketiyî û çû ma erda Sûrî a wê. Rûs wa. Xwest ku biryara rijêma Sûriyê ne destê wê de ye. Belê ji xwestên vê na. Rûs tu dibînî çawa ew jî gelek dereba dixwe di metarê xwe de bi teyarê xwe de bi ewê jî ew jî nerînik li ser yan Tê xwestin mero ser rawestê yanî ev çawa dibe yanî ew jî heya dawî bi ser neketiye welew dewletekî uzma ye. Tirk tesewira be Tirk wê bi ser nekeve yanî çê nabe jî Tirk heya dawî bi ser keve. Erê miletê me û sivîl û xelk û te'dayîk heye û kuştin û bi rastî dema dawî wextê tu dibînî li medresa dixe û li xezanê avê dixe ew tê xuyakirin ket wê mewqe'ê zîf ne mewqe'ê xurt e. Wextê tê ew şêweya yanî van navê wek te nav lê kir Ertêşa Azad bê çi yê û dîsa jî ez dibêjim ev nav dûrî wê yê bi rastî ev murtezeq in li cem Tirkî wextê murtezeq bi bê bê îrade yê bê helwestê yanî wê bê dehfandin cê bixwazin Tirk û me dît jî vîdyon bela bûn çawa nikarîbûn bê erê jî û nikarin bê na jî yanî te dî çi dibe bi ware meseleyê kuştinê û li wê de. Tirk bi ser nakeve û çênabe bi ser keve û wilo jî ez nabînim serkeftina wê desthilatê jî yanî yanî ew desthilat jî wê derbakê bixwe. Ev sîlahê pir gihiştibû yê dê ev sîlahaya. Bi rastî yanî qeleqek li cem tirka wadih bû, çê kir yanî bû qewetekî muteber di mentiqê, rejîm jî jê nerazî û tirk jî jê nerazî. Û em pê jî zanin yanî wek peymana li nav wa hene yanî nav tirka û rejîm jî di riya rûsa re yanî ew dibêjin ser ragihandinê xwe yî fermî wela ê me tu têkilî bi tirka re tune vê meselê di riya rûsa re heye yanî tê bigihînin wana yanî tiştê bûyerê vê demê bû ilmê wa tê heye bi rastî bi şeklekî ne yekser. Dawî tesewerê nivîsa Emerîka a dixwaze ew remote control di dest wê de be û wê ew tehekumê di mucreyatê dema bêjî tevî ev lêxistina wan leşkerê ser rejîm tê hesêb yanî ew rîsale bû ji Rûsa re jî û ji rejîm re jî. A dawî yanî a mesela rejîm çima nikare ji ber wek te nîşan kir bi rastî ev rejîm ne xwedî biryara xwe ye. Îro Rûs bêhtirîn ew ê xwedî biryar in û wan ew tertîb bi tirkar û xeyrî tirkar daniye yanî mumkin elamê xwe rast bijî yanî bêjî wela ez nerazî im û ew bes ne xwedî biryar e. Nikare tişkî û ev bersiv in zelal in ji me re jî ji xelkê guhdarî dikin ev rejîm ne xwedî biryar e. Baş. Mamoste Nûrî zê krîza Efrînê yan rewşa Efrînê li ser astê navdewletî. Dema ku Kongreyê Sûcî hate lidarxistin êrîşê li ser Efrînê dest pê kiribû. Êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê dest pê kiribû. Ji ber çi di Sûcî de tiştek Efrîn rewşa Efrînê nehate gotûbêjkirin û Biryarek ji bo wî nehate dan. Cinêv ew jî di rê de ne. Cinêv û danûstandinên esîtane di demek nêzîk de wê bên derxistin. Heta çi radeyekê rewşa Efrînê fişarê ango bandorekê li wan danûstandinan bike ku bigihine encamekê yan wê çi jê re bê kirin heta ku çareser bibe? Zanê ne tenê behsa Efrînê li Kongrê Sûçînê bû. Belê. Çi hêz kurdî dawetî Sûçî nebû. Ne YPG û PYD dawet bû û ne Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Kurd dawet jî nebûn û li ser mêzê jî doza kurdî nebû. Belê. Û heya ji wan were çi Tirkiye ew ê ku piştgiriyê opozisyona Sûrî dike û çi Îran ew ê ku piştgiriya rejîmê dike nahêlin doza kurdî li çi kongrî behs bê. Eva wadih e. Belê. Îca yê me ez dibêjim ji vê bêtir Tirkiya diho Serokwezîrê Tirkiya yan na Wezîrê Derva ê Tirkiya û Wezîr Dervayê Îranê hev didît Belê. Seredanê. Û serê mehê her sê serok ê Îranê, ê Tirkiyê, ê Rûsya wek me gotî hev didibînin. Ez bêjim Îran nahêle Tirkiya bostekê di erdê Sûriya keve. Efrîn xelekek ji xeleqê ji xelekê kontrolkirinê Îranê ji Tehranê heta Behra Spî ye. Belê. Wedî Îranê çi rengî Kerkûk bir û xerîk bû Hewlêrê û Dihokê jî bibê. Nikanî tecîr kir çi kir bi wê Qamişlo, Kobanê û Efrînê jî bibê. Digê Behra Spî. Erdogan gelek qeleq e. Erdogan mutewettir e. Erdogane înqîlab li serê mielmê xwe Fethullah Gulen kir. Serê Erbakan kir. Belê. Erdogan li dengê întîxabî li xwe heyiriye. Li parastina xwe heyiriye. Çawa deng nabibê. Yanî Îran bi Efrînê wek bi kevrekî yan bi berdekî wê pênc-şeş çûka bikujî. Yek, wê dersek tal bidê YPG. Belê. Ew YPG, federalîtî şeba li Sûrî. Îran du tişta qebûl nake. Yek, şirîkatiya kesî qebûl nake. Dudu, ti sîstema xêrî sîstemê wîlayet-il feqîh qebûl nake. Tu Belê. werê bêjê federalîtî şema li Sûrî û federalîtî cenûbi Sûrî, Îran wê qebûl nake. Dersek tal wê li Efrînê bidê PYD bi destê Tirkiya. Wê dersek tal bidê Tirkiya jî. Nahêle Tirkiya derbas bê. Wê şerekî kurdî û sunnî li Efrînê dirust bike. Aniha şerê ev supayê ne azad, evê murtezeq, evê ku tên. Rojê qeneyên kuştin 50 şêstik di meqbera Efrînê de tê kuştin. Beraberî wê YPG tingî. Yanî ev ev şerê kurd û sunne ev di berjewendiya Îranê de. Îran wê gelek Çûk bi kevrekî li Efrînê bikujê. Wek min gotî, dersik tal bidê YPG, dersikê bidê Tirkiya, dersikê bidê Ceyşil Hur, ne Hur nizanim çi, şerê Kurdî û Sinnî da ku Kurd mecbûr bibin. Kurd mecbûr bibin xwe teslîmî mihwerê Îranê û nîzam û filan û bêjin 20 roj in şerê Efrînê bûye, 20 civat YPG bi rejîmê re kirine aman de werin teslîm bibin, na. Dirêjkirinê va şerî, dirêjkirinê va şerî gelek gelek faydê Îranê bi debit tê de heye. Dîsa ez dibêjim wek tiştê ku ji me re va tê xiyan, Tirkiye çimkî Tirkiye eger bixwesta derbas Efrînê biba, cêşê dudiyê di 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 ewê de, di NATO de ye. Maqûl nîye ev îstînzafê dike, ev derbê dike, ev lêdanê dike de û ya herî muhim li cem Tirka û Îranê ew mentiqê Kurdistanî ew ê navê xwe Efrîn, bilmunasebê pêş va şerî wek îhsaîyak hebû, bi Efrînê gişkî deha hezar însanî Ereb tê de nînê, beynema bilmuqabil melyonek yanî sedî point yek Ereb tune. Îca ew mentiqê Kurdistanî rewşa wan têk bide. Niha tu her halê Efrînê bibîne. Çi mekteb, çi cade, çi dukan nemane hemû. Her aîlakê pênc aîle lê bûne mîvan. Yanî çimkî gundê sînorî vala bûne, bûne mentiqet herb. Mentiqa enê ez dibêjim Tirkiye û Îranê wê bi Efrînê û Kerkûkê dersek baş dan Başûrî Kurdistan. Bi Efrînê wê dersek baş bidin Rojavayî Kurdistan. Da ku bêjin ka tu li Efrînê şikî xwe teslîm rejîmê kir, rejîm bêje ka Kobaniyê jî û Cezîrê jî. Îran Îran qebûl nake. Ez dibêjim Emrîkana ew murahenê li ser Emrîkana yanî em gelek murahene nekin. Lubnaniya gelek murahene kir li sala heştêyê de li ser Emrîkîniya. Marînz el Emerîkî ji Lubnanê kişî û Lubnan ala tabaq min fidda da Îranê. 2011 piştî pênc şehîd eskerî Emerîkî hatin kuştin û bi deha hezara birîndar bûn nizam çi, Îraq ala tabaq min fidda Ebrîkana ji ji Îranê re hişt. Xuya dikê xuya dikê Îran îtfaqê newewî bi Îranê re tewqî kirin. Xuya dikê Îran li ba Emerîkana Yanî wek tiştekî hîn karê Emerîka bi Îranê heye. Hîn mecal dayî Emerîka Kerkûkê bibê û Efrînê bibê û Cezîrê bibê û Kobaniyê bibê û belkî mecalê bidinê Şamê jî bibê. Şamê jî Beşar Esed bistîne çînke Elewî ye ne Şîî ye. Yanî Îran har bûye, Erdogan har bûye û ji wan re lê hatî Komilgeha Nêvdewletî jî. Komilgeha Nêvdewletî ji wan re zanê çi muhim e? Îslam siyasî hevdi safî bikê. Îslam siyaşî Şîî. Îslam siyasî sunnî bi xwe. Wê şîa de'm kin du jî sunne. Tiştekî wa yanê. Ev emeliyê Efrînê gişkî da ku Kurd rudûx bibin, rudûxê 100% ji mîhwerê Îranê û nîzam û yanî ev meselê nakokî jî xistin navberê Kurda û îtîlafê. Çawa? Yanî ev supayî ne azad, Eva tavê îtîlafê ye. Baş e eva rojane tê ser Efrînê. Yanî tu bixwazê nexwazê erê Encûmena Niştimanî ya Kurdî û îtîlaf û opozîsyon filan bes mehsûb e. Cada Kurdî çi dibêjê? Belê. Niha cada Kurdî dijî îtîlafê derdikevê. Ew daxwaza Îranê ye. Îran dixwazê cada Kurdî hemû dijî îslam siyasî sunnî bê, dijî sunne bê, dijî muarada Sûriyê bê. Aniha aniha Kurd li Rojavayê Kurdistan lîsan hal şari el kurdî bijî ya bo wellahî rejîm ji Tirkiya baştir e, rejîm ji Ceyş el Hur baştir e. Evana hemû qezenc in li ba Îranê wek xwedî meşrû'ek, xwedî projak navê xwe Hîlal-i Şîî. Û bi Efrînê jî Idlibê diqedînê. Idlib jî gelek hesas e. Idlib cîranê Qerdaha ye. Yanî ez bêjim hîn Îran Gerekê Rûsya ye, gerekê Emerîka ye, gerekê Îtîhada Ewropî ye ku Îran Îran wana ji Cêşilhur xelas bike. Cêşilhur dikuje. Yanî wextê YPG Cêşilhur bikuje yanî Îran Cêşilhur dikuje. Tiştin muadelatin hene. Ez bêjim Tirkiya derbas nabe û Tirkiya Kurda îstînzaf dike, Tirkiya PYD îstînzaf dike û Tirkiya dervayî ecendatê Îranê jî tiştekî nake. Erdogan ma'al esef şedîd Îslam siyasî sunnî li li Misirê derda, li Hemasê zirar kir, li Qeter zirar kir, li Iraqê sunne neman, li Sûriya sunne neman, li Tirkiya jî wextik wê were Erdogan û sunne namînin, Îran ji wê re jî kar dike. Belê. Baş e mamoste can zibê me dev te. Duh Botîn peywendî li gel Botîn bêguman serokê. Rûsya peywendî li gel Hesen Rûhanî Serokê Îranê kir û îro peywendî li gel Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye kir. Li hev kirin ku lûtkeke sêalî li Stenbolê di demeke nêzîk de bê lidarxistin. Li gorî ku hate zanîn di peywendiya Erdogan û Botîn de behsa rewşa Efrînê hate kirin. Bi nerîna te çi tê pêşbînîkirin ji bo Efrînê bê kirin bi taybetî ku Rûsya bêdengî hilbijartiye û Êran herberî çend roja Hesen Rûhanî Serokê Komara Îslamî ya Îranê got ku Tirkiye armancên xwe li Efrînê bi cih nake. Birê min berî vê. Belê mamoste can. Ha, berî vê meseleyê di xal hene pir giring in ez dixwazim ser kurtî biskinim. Belê kerem ka. Mijarekî gelek tevlihev e mijara Efrînê. Niha xala yekemîn çi ye? Tirkiye dibêje ji ber ku PYD eleqetê xwe bi PKK re heye loma ez hêriş dikim. Ê baş e PKK li Yunan jî heye, li Rûsya jî heye bi şêweyekî fermî yanê hene li wê derê. Û li Ewropa hemî PKK heye. Ma siba Erdogan lazim e hicûm Ewropa û Yunan û Rûsya jî bike bo vê meselê. Yanê ev ev yek. Yê didiyê sala 1992 ya tê bîra min ez çûm Başûrê Kurdistanê tiştê yekemîn ku Tirkiye li alî Kurdî vekiribû kebîneyên telefona bû yê Tirkî yê posta Tirkî li aliyê Zaxo vekiribûn. Ev tişta eynî tişt niha li Sûriyê dike, li derdorên Minbicê, Cerablusê min bihîst, ha min bihîst nizam heta kijan derecê rast e an na, êdî daîreyên post ê Tirkî vedike. Tirkan baş dizanin gora gora padişakî wan heye ger bin Silêman nizam çîk, Silêman Osman navkî an heye, 600 mitre Dibe ev erdê Tirkî ye. Di ber ava Ferêd de, di ber benda Ferêd de dibêjê eva erdê Tirka ye. Yanî heta niha Tirkiyê çavê wan li herêma Efrîne, li bakurê Helebê, li mintiqa Sûranê, Ezazê, heta Munbicê, Cerablusê vana ji xwe re wek milkê dê û bava dibînin. Û Erdogan bi çekê îslamî, siyasî yanî propaganda îslamî karî bi ereb tev bi xwe ve girêdane. Li Sûdanê, li Endonûsya, li nizam li ku derê, li Somatra, li hemî welata dua bo Erdogan tên kirin. Lê Erdogan baş dizanê û em jî dizanin ku leşkerê wî ku navê wê Mehmetcîk e, leşkereke ji leşkerê NATO, bê emrê NATO nikare tiştî bike. Yanî ew muxamera kiriye, ew gava avêtiye li ser Efrînê, Wî digot wek min bicê wê dinya bêdeng bibe. Dinya bêdeng nebû, li hemî dinya rêveçûn çêdibin dijî vê meselê. Niha mecbûr e Erdogan tiştekî bike. Li gel Rûhanî û li gel ew ê, li gel Pûtîn bigihîne biryarekê ku ne dûr e leşkerê Tirkî hema di mantiqa Cindirêsê re derbas bibe biçê biçê Idlibê. Ji ber ku dizanê Amerîka qebûl nake ev bimîne, va rewşa wilo bimîne, welatên Yekîtiya Ewropa nahêlin bimînin. Lê agahiyek dî jî heye, dibêjin eslen Tirkiye hêriş kir ku herêma Efrînê ku Başûrê Kurdistanê bixînê şerekî. Ji ber ku tiştê li Başûrê Kurdistanê bi rêya DAIŞ pê nikarîn, bi rêya birçîkirinê milet pê nikarîn, bi êrişkirina ser Kerkûkê pê nikarîn. Îran û Tirkiye di meselê Kurdî de tim yek in, yek biryar in yanî bi hev re îtîfaqa wan heye û niha jî li Qamişlê civîn dibin, wek min bihîstî Murad Qereyalan jî li wê civînê hazir dibe, navberê îstîxbaratê Rûsî û Îranî, Sûrî ku çareyekê bibînin bo Efrînê. Efrînê teslîm sîstemê Esed bikin û Qendîl mervê xwe ji Sûriyê bikişînê û hinekî li gel Îranê û Rûsya bigihînin îtîfaqekî li Sûriyê yanî ne otonomî bê jî bêje heqê zimanê kurdî serbest e li Sûriyê yanî tiştekî ji ber ku Amerîka bi tundî sekiniye û me duh 20 ku NATO gotiyê biryara xwestandî bi taybet Almanya, Îngilîz û Amerîka ku hêzê pêşmerga li Başûrê Kurdistanê xurtir bikin, duristtir bikin, sazendîtir bikin bê rêya Bexdadê. Yanî bi serê xwe wek hêzekî hevpar li gel NATO. Ev tişta çi didê xuyakirin? Didê xuyakirin ku plana Rûsya û Îran li gel Sûriye tabiê xwe Sûriye û dewleta Tirkî. Ev plan wê têk biçe. Yanî Kek Nûrî dibêje wê Amerîka piştgirtiya Îranê kir, piştgirtiya Tirkiyê jî berî wê dikir bi egerekî yanî. Ewana naxwazin Rûsya xwe bigîne ava germ. Lê ew Rûsya di ser wan welatina teva re gav kir û xwe gihand ava germ. Gihand Himêmîn, gihand Tartûsê û ne dûr e mentiqê Idlibê jî Rûsya dîsa destê xwe tê de xurt bike. Yani Rûsya plana Amerîka di Îranê û di Tirkiyê re xera kir. Ewa ku berê piştgirtiya Tirkiye dikirin, xurt kirin ku li hember Sovyetistanê bê. Piştgirtiya Îranê kirin li hember Erebê Sunne bê. Lê Rûsya konî tecawuz bikira, derbas bi ber Zireya Spî, niha mesele gelekî tev li hev dibûye. Êdî mecbûr in her kes kevçiyê xwe ji nav şorbê bikişînê bi şêweyekî ku hevdi razî bikin. Amerîka li rojhilatê Ferat bimînê û ne dûr e dewletkî kurdî hevpar di navberê Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de çêbibê, ew jî li ser parek ji mesûliyetê histûbarî li ser milên partiyên kurdî ye. Yanî bes e êdî wek mara li hember hev disekinîne ji bîstê meha yenwarê de ku leşkerê Tirka derbas bûye herêma herêmekî Kurdistanê divê êdî partiyê Kurda jî hinekî Baş e mamoste can zê vegerme devte. Mamoste Fawaz dema her şerek li cihek tê kirin yan ku dorpêçkirinek çêdibe, Netewên Yekgirtî şer dike da ku alîkariyên mirovî bigihêne wê deverê. Bo nimûne Ğûta Rojhelata Şama paytexta Sûriyê roj bi roj daxwaza agirbesta dike, daxwaza sekinandina şer dike, alîkariyan digihêne we. Eger alîkarî jî nekin di rêya daxuyaniya ve wê dorpêçkirinê şermezar dike û îdane dike. Ji dema ku Efrîn êrîş li ser Efrînê dest pê kirî û hatiye dorpêçkirin heta weke îro ti hingavek em bêjin fi'lî ango erênî negirtiye vir Netewên Yekgirtî ji bo alîkarî ango gihandina alîkariyan ji bo Sivîlên li nava Efrînê hatine dorpêçkirî ji hemû aliyan ve, ji aliyê Rijêm ve, ji aliyê Tirkiyê ve, ji aliyê PYD'ê ve. Sedem jî çi ye? Belê, ji xwe meselê wek dibêje Umem Mutehîdê û Meclis-il Emin bi xwe bi hacetê lêvegerê ew şer'iyeta xwe yî berê wek qewanînê dewlî bihêle însaniyet û hiqûqê şiûba û hiqûqê efrada bi cî bê Ew hilweşiyayî, yanî ev dema dawî di vî şerî de û di herêmê tevî de mero dibîne ne ew munezema a fermî a xuyayî û ne ew şaxê jê tên, ew komît û rêxistinê jê tên ne bi wacibê xwe re dibin ev yek. Di du, ji xwe mesela siyasî di herêmê de û dewletê henin, ana rejîma Sûrî jî carna biryar hebû bi derbasbûna wa û nedihişt, yanî eşkere jî nedihişt û derbas dibû, ti îcra nehate stendin ne di Umam Mutehîdê de ne di Meclis Emn de. Ez dixwazim bêjim yanî çar dewlet hene Kurdistan perçe kirine ne hewcî em dirêj ser biştexilin ew piştî biryara 25 meha Eylûlê û istiftaê heqîqeten dihêle îro ro ev hinek ji ji metirsiya van dewletayî ev êrîşa dirust ser Efrînê yek jê yanî me xwest nexwest em Miletê me mustehedef e. Miletê kurdî eşkere rejîma Tirkiyê zêdî carekê dibêje ez nahêlim wek li başûrî Iraq herêmik çêbûyî yan federalîk çêbibe, li başûrî Sûrî jî çêbibe. Ez nahêlim eşkere zû dijî dibêje pêr dernediket. Vê dema dawî ev pêlanin çêbûn wek name yanî xwest Rûsa jî wê namê bigihîne Emêrkana. Ev civata çêdibe jî ew jî eynî namê ye nû ez xurt im di herêmê de. Va Îran jî min re yî û Tirkî jî min re yî û rejîm jî, rejîma Sûrî û ez jî ser erdê me. Ji bo vê jî tu dibînî bersiva Amerîkî bi şiklekî carkê bi teyareyî, carkê bi sarûxayî rîsala dişîne yan meseleyê kîmyayî îthare dike li meydanê nû kare mehkemen mezin îca çêke û wek yanî tedexulê yan karibe muhaseba vê rejîmê bike yanî. Bi rastî ev giş resail in. Îro ro ez a dixwazim yekê dua wilo biçûçik ez bêjim. Yek jî ev hêzê hene bi rastî hela siyasî çênebûyê ne wek dewlet û ne wek mukewînat li ser erdê bi Tirkî bi bi cêşa hor bi nîzam bi Îran bi hebûna Hizbullah îlâ axirî tu çara siyasî çara siyasî nebûyê. Çi tê xwestin yanî Kurd tê xwestin hevdû bigirin Yek di do têkilî bi van hêzê hene, têkilî bi wan hene. Ev hêzê ser erdê hene, xîlafat hene, meşakilê wa hene, nakokiyê wa hene. Kurd lazim e hebin di mel'ebê de bi rastî yanî bi rejîm re, bi Îran re, bi bi yanî bi Rûsa re, bi Emêrkana re, bi Ewropya re. Lazim hebe li'enno giş fêde û xisar yanî ew meseleyê paqijî mebdeî û exlaqî zê carkê me gotî yanî temamen di siyasetê de ne wayî û bi taybet îro ro wek me got ew munezema şer'î ew şer'iyeta dihat xwestin nake. Tê xwestin peywendî li gel va hêzê hene. Ez tekîd dikim yanî bêma fîhim Îran û rejîm û heqîqa îtîlaf behs bû hevalê bavê Rêzan behs kiriye îtîlaf îro ro li cem me yanî kaxeta herî xasir e. Yanî îtîlaf sunnî yî û şerê sunne dibe. Îtîlaf yanî bi warê îslamî û tundî û meseleyê piştgiriya cêşa hur heqîqeten tê xwestin heta ji encûmena me re Lê vegerikê li xwe bike bi wê têkiliya bi vê îtîlafa ku pişta wan digire tevl û ew leşker ne îtîlafê ne. Ew leşkerê dibêje cêş Hur yek leşkerê me tune bû. Reîsê hikûmetê Ehmed Tu'ma xwest derbas bi hundirê Sûrî ew nefsa eynî wan leşkera men'a wî kirin derbas nekir. Leşkerê îtîlaf tune yî. Ên me xwestin yanî madam ev îtîlafaya bi wî şêweyî piştgiriya wa dike û ta niha tesewira min tê xwestin yanî lê vegerik me jî tê veger tê xwestin Em li xwe vegerin îca yanî îro ro firsetê yanî kaxit tev li hev dibin. Rewşa Sûrî hel nebûyî, çareser nebûyî û ez dibînim jî Amerîka naxwaze di demek nêzîk di jî çareser bibe. Lêenno pehra wê divê pehra xurt be. Ne ew pehra îro ro ji xwe Îran û Tirkî û Rûs li hev pehr bikin û wella Tirkiya ji wan re bêje hûn ê ji min bêj derkevin. Ev ne hindik dijwar e. Wê Amerîkana tiştin pir xurt jî bike yanî. Yanî Bareşî Ferat eleqel heya dêrê hesibandî tiştik behrik wê tê heye û meseleyê petrolê tê heye bi rastî. Baş. Mamoste Nûrî, em bibêjin berê Efrînê ji bi sedema vê dorpêçkirinê lê cînosaydekê ye yan ne, eger tu bi kurdî bersiva min dî dem gelek nemaya. Eger lê cînosaydê ye, rengê wê cînosaydê çawa ye? Ne, ne berecê ne. Niha, niha yanî ew qesfê eşwaî û şewitandinê çiya û gunda û der ew bi xwe cinosayd e. Yanî cinosayd çi ye? Ille, ille bi gazat kîmyaiyê lê xê yan ille bişe. Yanî Tirkiye niha li Efrînê siyasetil erdil mehrûqa dike. Em jî wek tebeqê siyasî kurdî. Em, ez dibêjim em ji vê, em ji vê feretir bifikirin. Em ji vê feretir bikirin. Yanî tertîb el beyt el kurdî gelek gelek darûrî ye û îadet nezer di gelek tiştê xwe de. Mesela pêş heft sala ev rejîma Esed PYD di hepsa de bû, dawe li hereka kurdî kir gotî ka em bi hev re tiştekî bikin. Hînga PYD nebû, PYD di hepsa de bû, hereka kurdî me me got em nakin, em bi şoreşa Sûriyê re ne, em bi sedî 80 xelkê Sûriyê ne, mewqifkî cidden sah bû. Belê. Bes gelek mewazînê li qîwa li Sûriye hatine gewrî. Ne şoreş mayî şoreş û ne rejîm mayî rejîm. Bûye du teref, mutasari'in. Ne sewrêti zalim diddil mezlûm e, ew jî zalim e, ew jî zalim e. Tiştin hene, tiştin di hundir Sûriye de guhartinên mezin çêbûne. Divê em jî wek el canib el kurdî em em xwe muracehe kin. Belê. Aye, berê me tesewir dikir rejîma Esed di şeş meha de birûxê û nizanim çi û em bi şoreşê û sewrêt li hurriyê wel keramê û me xwe pêşanda. Aniha aye ev mihwerê Îranê û Rûsya û Sûriya heta pênc salî din ê bişkê, heta deh salî din ê bişkê. Aye îhtiyacê mujtema dewlî hîn bi Îranê heye da ku xwe ji Ehfad Umer xelas kin, bikujin. Îran. Baş e mamosta Nûrî, Kurd kîja mihwerî bigirê baş e di dema niha de bi nerîne de? Axir ne li hev rûnê. Eger bi kurtî ji ber dem gelek neme ye. Min ez dibêjim ez ne wek pêşinyar ez dibêjim em fikra xwe ji vê feretir bikin û em îadet nazar di mewqifê xwe û mewqi'ê xwe de bikin û em li hev rûnin da ku em binerin ka çi pêşinyar ba mamoste Fewaz heye çi pêşinyar ba Jan Kurd heye hînga tiştik wê bibe li wirê. Ez niha ser televîzyonê ez nikarim bêjim ka em bi rejîmê re bidin bistîn wala ne îadet nazar di mewqifê xwe û mewqi'ê xwe de her yek ji me yanî anha anha. Em giştik zanin PYD elaqatê xwe li gel rejîmê û Îranê û der ew nikanê xeyaratin din li pêş wan tune ne. Bes em wek Meclis Wetenî Kurdî xeyarat pêş me gelek in. Kesî em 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 ne emîlê tu terefa ne. Em ne em ne ferz e hinek dibêjin wela Meclis Wetenî Kurdî Erdoganî ye. Ê me em ne Erdoganî ne. Û îtîlaf jî em şirîk in. Ne ku wesîye li ser me. Em ne qerarê me jî ne qerarê êsîrê îtîlafê ye. Em bi hev re ne, bes ne wesîye li ser me. Em wextê berjewendiyê Kurda. Bi îtîlafê re em ê berdewam kin. Berjewendî ne bi îtîlafê, bi nîzam re em ê bi nîzam re. Yanî ez dibêjim muraceak bibe û guftûgok bibe û munaqeşe bibe û em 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 aqilekî xwe bigirin ji Kerkûkê, ji Efrînê wek mamoste Fewaz gotî ji 25 mehê ji referandomê û vir de referandomek li vir bû. Li wir hilbijartinin federalî ti şemalê Sûrî bûye. Ji referandoma 25 Eylûlê 2017 û vir de dijminê Kurda bûne yek. De wellahî erê Heşdî Şe'bî Kerkûk îhtîlal kir, bes Tirkiye jî vê re bû. Aniha erê cêşê Tirka tê ser Efrînê, bes Îran jî pê re ye. Belê. Yanî aniha aniha meselan Qenat El Meyadîn kî nizanê tabi'ê ku ye? Tabi'ê Şîa ye. Deqe bi deqe li sînor e, li Raco e, li Şera e, li Bilbilê e, îhdasiyata didê cêşê Tirkiyê. Em wa bûye û cêş wa bûye. Yanî Qenat El Meyadîn hûn giştik zanin Îran ye. Belê. Qenat El Exbariyê Sûriyê li Raco e, li Şera ye. Yanî Îran û Tirkiye temsîliyakê li Efrînê temsîl dikin. Em jî aqilkî xwe bigirin. Em jî tiştekî bikin. Îadet nazar di mewqifê xwe de, di mewqeyê xwe de em bikin, tiştekî bikin. Em ne êsîrê muarada ne û em ne êsîrê nîzam in. Çi ji me re lazim e, em wê bikin. Baş e. Mamoste can, berjewendiya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dema niha de li ger kîja mihor yan ku li kîja alî ye? Walla bi rastî tu dixwazê yanî Kurd bûne du teref yanî terefek li gel mihwerî Emerîka niha eskerî Emerîka piştgirtiyê pêvê dike û terefek jî dibêjê ez li gel alemul hurr demokratî me lê çûye di hindir îtîlafê de rûniştiye ew îtîlafa jî di hemîzê Erdogan de rûniştiye ku li Bi nerîna te mamoste can kîja ji herî nêzîk e û eger bi kurtî dem gelek pir neme ye. Dibêjim îtîlaf him Rûsya dije him Emerîka dije him nîzam dije yanî zerer kiriye ma ez ê bo çi di di gemiyekê de bim ku ez zanim ew gemiya xeriq dibe yanî divê divê ez avcenî bikim karibim xwe jê bavêjim ji wê gemiyê ev yek yê dudiyê divê Baş e, PYD heta ev karî bikira. Berxwedanek kir, bû çend, bû bû 18 roj, 19 roj şer dike. Şerekî li hember hêza duwemîn di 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 NATO de dike. Meclîsê Netewî Kurdî yanî wê çi bike? Bi reya min vê, divê bi beyanekî resmî ji Amerîka bixwaze û ji hêzên NATO bixwaze ku eskerî têkevin herêma Kurdaxê da milet netê qirkirin. Yanî kek Nûrî jî xeber da gelek tiştê. Mamoste can dem mirine me bibûre. Mamoste Fewaz dawîn pirsyar berjewendiyên gelê Kurd heman pirsyarê ku Rastî siyaset belê ne reş û spî ye. Siyaset fen e. Siyaset fenul mumkin e dikare bi çi qasî fêde bike. Berjewendiya miletê te di ku de ye. Siyaset tê xwestin Tu bi zêdî alîkî danûstendinê bike, li qasî çawa wê fêde li gorî wê danûstendinê fêde li miletê me bibe. Yanî min destnîşan kir xebera hevalê Ebû Rêzan jî yanî mewdûê yanî qiwê hene ê li ser sahê tu mecbûr bi war teamulê bike ji ber fêda miletê xwe tê bike. Yanî Serok Mesûd jî çû cem Seddam yanî. Ez ne diayetê dikim ji wê bes xwendina min jê re û lazim nîzam jî heye ser sahê û muarade jî heye ser sahê, Rûs jî hene, Îranî jî hene, giş dewra wa tê heye. Em tewasulê bi van qîwa van dewleta van bikin li gorî berjewendiya miletê me tê xwestin û mixabin yanî ew desthilata heye îro ro lazim wê rê veke Bi yekrêziya Kurda ji bona yek helwest be di va mesela de xwendinekî rast û xweşik ji ji pirsa Kurdî re û ji pêşerojê re yanî nema tewîd dibin firas. Baş e. Belê temaşevan nêje di dawiya mijara vê hefteyê de jî gelek spas ji bo mamoste Fawaz Mehmûd şirovekarê siyasî û mamoste Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û mamoste Can Kurd nivîskar û şirovekarê siyasî ku li gela min bûn. Ji aliyên ve jî her şad û bextewer bin.